Abdullah Aslan, doğru haber. İsrail de vahşeti de ısrardı ki. Mıxabın u maalesef, li Filistin'e mirinin mazlumandı domen. İsrail'a katil de erişa xwede tisinori nasnake, be hedef girtina pirek u zarokan rasta rast cinayet dike. İsrail juboy Siriyen ku di deste Hamasê de ya xelas bike, ki dike ve ber qatil dike. Qaşo xelaskirina operasyonê pêkanî, lê di vê êrişê de 274 kes qatil kirin. Piştî vê qetliamê careka din rûyê wanê rastîn xuya bû. Siyonîst bi hovîtiyê dixwaze xelkê Filîstînê ji axa wan derbixe. Hewl dide gelê Filîstînê bitirsîne û bi hemû cûreyên hovîtiyê ji ciyê wan bihecirîne. Bi îddiaya li Ewropayê beriya niha jî bi vê rengî qirkirin hate kirin, dinya xapand û kirxew. Bi vî awayî zêdeyê Ewropayê li Filîstînê qetliam pêkanî. İnsan di kombajaran de qetil kir. Nexweşxane bi teyare û balfiran kir bin hedefên xwe. Hewşên nexweşxane û baxçeyên wan guherand qebristanan. Li îdarevanên alema Xerbê yên ku ji xwe re dibêjin heq û mafê însanan diparêzin, ev qiyama pîrek, zarok, îxtiyar û nexweşxan nexwest bibînin. Çavê xwe li hember vê qirkirinê girtin. Wexta mijar bibe qetliamên İsraîlê yên li ser Filîstînê, parêzvanên heqên pîrek, zarok û îxtiyaran bêdeng man. Tu deng ji wan derneket, yan jî di ber xwe de nerazîbûn nîşandan ku bila deng neçe tu kesî. Li Tirkiyeyê ji bo kûçikên beradayî dibe ku gavên muhîm bê navêtin, lê hûn lê dinêrin, li seranserê Tirkiyeyê bertek û nerazîbûn tê nîşandan. Ger ev mijara tedbîrên derheqê kûçikên beradayî de zelal bibe, dibe ku îdarevan û rêveberên welatên alema Xerbê jî têkevin nava tevger û hereketê. Teklifa aşkîtiyê ya ku Amerîkayê pêşkêş kir jî İsraîl qebûl nekir, yan jî derheqê mijarê de xwe giran û ker kir. Mixabin derheqê vê mijarê de jî tu deng ji tu kesî nehat, tu kes nerazîbûn nîşanê İsraîlê neda. Ger ev mijar li ciyekî dimbana û digel qerara Konseya Ewlehiya Netewên Yekbûyî alîgiran xwe nedana ber li hevhatinê wê hemû hêzên NATOyê têketana nav tevger û hereketê. Wê alîgirên ku li hev hatin qebûl nekirane, wê bombebartman bikirana. Belê, İsraîl di wehşet û hovîtiyê de ısrarê dike, mixabin tu kes dernakeve pêşberê İsraîlê û nikare bisekinîne. İnsaniyet li hember vê zalimê zordest bêdeng maye, ji ber vê yekê însaniyet bi musîbeteka mezin re rûbirû maye, dibe ku aşîtî û sulha cîhanê êdî ji holê rabe. Ger İsraîl bersiv û cewaba ku heq kiriye negire, ev îmtihana birçîbûn, tîbûnê ya pîrek û zarokên Filîstînê bibe îmtihana hemû cîhanê. Cîhana ku pêşî li vê qirkirin û wehşetê nagire wê cezaya vê yekê bikişîne. Ger qrîza îqlîmê rû bide wê însaniyet tarım û çandiniyê bi destê xwe biqedîne. Bi vî awayî wehşeta ku li Xezê diqewime wê bi giranî were serê we. Kesên ku dibêjin ew mezlûmiyeta xelkê Filîstînê wê bi vî awayî bisekine, xwe dixapîne. Xwedayê Teala kesên derheqê Filîstînê de xwedî hesasiyete li hember musîbet û felaketan disekinin muhafeze bike û biparêze.